Rastî Kurdistan 24 xebatekî gelek hêja kir ji bo Kurdistanê. 6 sal ne hindik e. Bes divê xebatekê berdewam bibe bi xort bi Kurdistan ji bo Kurdistan ji bo serxwebûna Kurdistanê kar û xebatekê bike hêja bike û kiriye jî ber wê em bi dil û can pîroz dikin û serkeftin dixwazin gelek salên bi xebat bi hêj bi serkeftî derbas bikin. بە بۆنەی ساڵیادی دامەزراندنی کەناڵی 24 پیرۆزبایی لە هەموو کارمەندان دەکەم پیرۆزبایی لە هەموو کارمەندان دەکەم بەڕێی من کە کەناڵێکی باشە و بەسەر هەموو کوردێک دەکاتەوە لە هەندەران و لە کوردستان و زۆر سپاسیان دەکەم هیوادارم سەرکەوتوو. Ez şeş salemîn Kurdistan 24 pîroz dikim li çapemeniye Kurdistanî. Hûn jî dizanin ku çapemenî û medya ji bo netewên demokratîk pir muhîm e. Cihê wê taybetmendî heye. û ez vê bariyê dema jî ku Kurdistan 24 rolê xwe vê alî de baş dilîze. Gelek muhîm e ku medyayên me objektîv bin.